الملك القدوس متكبر. الله عموم أولياء والشهداء والصلحاء عارفين رحمة الله عليهم أجمعين. وتبقينا أرواح بابو ديما خوشكاو بمنش إيمان وتوحيد ويكتب يا ربي. جتنا جمال خوشابك بنزكايا حبيب محمد عليه الصلاة والسلام كيف خوشبك يا شکر ji Xweda re ku li axa Mezopotamya li vî axa qedîm hê tebîetê me hene ku ji gelkî welatî çêtir in. Lê lazim e ku em tifaqa xwe mestir bikin, em tifaqa xwe bilindtir bikin, em tifaqa xwe xweşiktir bikin. Niha li gorî baweriya me ku roniya çava emir dike ku ew kesê ku zikê wî têr ku cîranê wî birçî be ew ne ji me yî tê gotin. Niha ji vê derê 200 kîlometre dûrê me, cîranên me, birayên me, biraderên me, xwişkên me, seydayên me, miletekî di nava tengayî û zehmetiyekî gelekî mezin. Ez qala Rojava dikim, qala Kurdistana Rojava dikim. Ez ji hemû seydayê xwe hêvî dikim ku di ev rojiya Remezanê de em destê xwe vegirin û ji Xwedayê xwe dua bikin, ji Xwedayê xwe hêvî bikin ku bira Kurdistana Rojava, bira biraderên me, bira xwişk û birayên me, miletê mazlûm li wê derê ew jî bigihîjin azadiya xwe, bigihîjin aştiyek bi rûmet. Desthilatdarên vî welatî hikûmeta AKP, hikûmeta Türk dibêje ku li Rojava li ber pozê me dewletek ava bibe. Gelo ku statû, ku hebûn, ku ziman mafê birayê me yê Türk be, mafê birayê me yê Fars be, mafê birayê me yê Ereb be, çima ne mafê Kurda bijî? Çi kêmaniya Kurda ji birayê me yê dinê heye? Ku bawerî, ku biratî, ku wekhevî baweriya me pê hebe û şükür ji Xweda re ku em me dînê İslamê baweriya xwe pê haniye û şükür ji Xweda re ku em li pê vî rûçikê diçin dimeşin, ew ê ku ji xwe re dibêjin em jî Müslüman in, gelo çima mafê miletê Kurd tiştekî zêdetir tê dîtin? Dibe ku qetlîamekî ji pêşa me hebe. Ez ji we hêvî dikim, ji hemû miletê Kurd hêvî dikim ku em biraderên xwe lê Rojava weka xîreta vî welatê bibînin, weka rûmeta vî welatê bibînin û em destê xwe biratiyê, destê xwe hevpariyê di vî rojê Remezanê de em dirêjê biraderê xwe bikin. İnşallah bi îzn û qeweta Xweda wê aşîtî nêz be, wê azadî nêz be. Ku aşîtî û azadî pêk were inşallah wê rojhilata navîn jî ew çax bigihîjine, bigihîje sulhê, bigihîje wekheviyê, bigihîje aşîtiyekî bi rûmet inşallah. Heyanî ku di rojhilata navîn de Kurd azad nebin, rojhilata navîn ne mumkun e bigihîje sulhê. Û heyanî wan mileta giştikî azad nebin, bi Xwedê wê destê desthilatdarên Amerîkî wê di nava herêma me de be, wê di nava axa me de be. Ev cîhana, ev jiyana îllehîn wê rojekî biqede. Em ê her kes bi emelê xwe, em ê her ser heqiya xwe. Ez bi bîr û bawer im, em ne tu gotinê bi kirinê xwe, bi pêkanînê xwe em ê werên hesabê. Ew tiştê ku me nekirî, ew tiştê ku hatî goyê me û me taqîba li wî nekirî, ew tiştê ku zulm hatî kirin em li dijî wî derneketine, em ê bi wan jî werin hesab kirin. Li welatê Rojava ji hêla hinka tînin ziman ev çavnebariya gelê Müslümana. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la.